Ev ezmûna online ne yarî ye. Ev e appeke dibêjinê Bravemind û armanc jê ew e ku ewan serbazên tûjî fişar û şokên piştî şerî dibin çareser bike. You can put the patient in Hûn dikarin nexweşî bixin di rewşeke taybet de ya ku ji bo wî gunca ye. Îca çi gundekî Efxanî be yan jî bazarekî Iraqê. Doktor dikarin kontrola demê rojê û bandorên dengan bikin. Em hewl didîn wiha bikîn ku mêşkê wan li demê şer û firînan yan jî rawistanan de reaksiyon nebe. Yan jî dema diçin xwaringehekê û neçar dibin pişta wan li derî be. Chris Meek damezrênerê Soldier Strong ku kompaniyeka bê qazanc e, hewl didet ku Bravemind bibe te di nava nexweşxaneyên karûbarê şervanên dêrîn ve. Post 9/11 generation. Ew nifşê piştî 11 neh e. Bi rastî nifşê lîstikan e. Ev e şêwazekî ciyawaz e ji wê ku li ser qenepeyê rûniştî be û li gel pisporê derûnnasiyê biaxive. Rizzo dibêjît ku ev çareseriya online piraniya nexweşan baş diket, lê hindek nexweş hene her rêyên berên çareseriyê bi wan pêxweştir e. Ew hergav dê bibe bîreweriyeke bi zehmet, lê nabe ezmûneke sinûrdarkirî ku rê li beşdarbûna xelkî bigire. Dema ku Bravemind bû yekem car bi Meek re daye nasîn, wî xwast bi cerbênît û bi taybetî ew beşê ku bo kesên rizgarbûyên azarên destdirêjiya seksî hatiye çêkirin. The scenario has you in Senaryoyek wiha ye ku tu li barekê bo kesekî diaxivî. Mijûlankên te vediguherin bo rengê reş. Radibî û çavên xwe hêdî hêdî vedikî. Dibînî li ser piştêyî û heywanê dirinde li hindavî te ye. Ev rastî ji bo min metirsîdar e. Rizzo gotî ku hindek nûjdar amaje bi wê diden ku çêdibît ev dîmenet giran bin bo nexweşên wan. This is why this Ji ber vê yekê ev e ne karê alîkariya xwe bi xwe ye. Ev alaveke di dest doktorekê xwedî serbor da. Bêguman ev e ji bo pirsgirêkeka dijwar dermanekê giran e.